Eger behsa taxa Enteriyê bikin ji aliyê xedemata de, ji aliyê xizmetguzarî de, tê çawa ji me re binirxîn? Xwedê halî hazir vêga xedemat sifir in li cem e û em fedîkar in ji ber miletê xwe. Wextê madam îdara zatî got ku mê komîna ava kin û em ê muesesata ava kin û em ê tişta ava kin ji bo beş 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 karê xwe birêve bibin. Xwedê em wek komîn em Milet dema gotê gaznê xwe bi me dike, em jî kê em mecbûr in gaznê vî miletî di riya xwe de em bigihêne saziya. Ê bi Xwedê ev sazî ne yek ji wa jî, ne yek ji wa jî bi karê xwe nerabû û ev miletê me pêk neanî. Xwedê miletê me bi zehmetiyê ve dikişênê heta tibê bes. Dema mazot bû. Dîsa em sala sê çar heyva em diman heta ku me mazota vî miletî, me bîtaqê wa çêdikir, me ji mazota wa dieminan, me ji wa re dadigirt, ew derbas dibû. Bi Xwedê nan li cî na jê, nanê wa nayê xwarin û li cî na jê xweş in. Ha ê me wek wek em nêzîkî geracê tên, ew firna Restem Şikrî jê re dibêjin, ew nanê baş e, miletê me jê razî ye. Ema ev komînê me dî Bi rastî him ji firna alî ji ware tê û him ji firnê dî ji ware tê. Yanî bi rastî nan nayê xwarin. Û çi wextê nanê wa çê saet deha, yazdeha, duê êvar ya. Êma ew însanê razayê wê wextî êvar bê çi wextî herê bênê. Ji aliyê taxê de ji aliyê ziftkirina riya de av, kehrebe çawa ye? Xwedê ez çi bêjime te. Zift ji xwe sifir e. Ev deh sal e Em ê her şeş heyve, pênc heyve wê civînekê ji me re li Medîn Şeban çêkin yan wê li Sala Zana çêkin. Ayê li deverekê çêkin hevaln û hevserokê komîna û lijna xedemî pê re bere raporê xwe dagin û bêne ji me re. Em ê çin qurban. Em ê roja sax pê re derbas kin. Wê hemû tiştî tê de deynin û elesas xelas raştine raporê me stîlam kirin.